Kurdistan dayika me ye. Bê welat im, wek dewrêşê bê mal im. Aqil sewda nema, hêsîrekî bê hal im. Ax şewitî, gel bû sexîr dero ber. Hekîmê Loqman kes lê nebû çareser. Ez heyrana horî meleka nazenî. Biriyê qeytan bejna zirave sibhanî. Çendî sal e te agir berde vî canî. Nexweş ez im bona min tu Loqmanî. Elî Geverê gerdena te bi xet û xalin. Sing berê te ew cineta bi gulên alin. Lêvên şekir diranê te mircanê xas. Ji dengê te tê awaza tembûr û saz. Şevên tarî hîva min e rûkenî. Rêwiyê te me werê rayê ez benî. Li qumistana germ kaniya min e zelal sarî. Evî dilî diyarî te dikim bi dilbarî. Ji evîniya te dîn û harê bedhal im. Ser birînax şev û roja dinalim. Nalîniyê min kesek nabe çareser. Dota Kurda dêm esmera nav kember. Delal ya min, delal ya min êda bes e tu binalî. Mala min da were bibe bermalî. Ji te re weynim gul sosinê al alî. Şewitî dil bonam kaniya zelalî. Baxçevan im ma me dîsa bê bilbil. Dilên bûye behra derda bi xem û kul. Helbestvano heyanî kengê tê binalî. Boy delalê wek nexweşê bê halî. Gelî temaşevanê hêja dem baş her demeke we bi şayê bi tenduristîke baş ve derbas bibe. Îro em mêvanê we ne di bernama Dîwana Helbesta ya ku hatiye avakirin bi televîzyona Berbang TV û bi wekfa Profesor Kenyazî Îbrahîm Mîrzoyev. Em carek din spasiya xwe dine rêveberê wê bernameyê. Gelî temaşevanê hêja îro gele mêvanê me giranbiha hene. Ji Ewropayê kekê Ayhan Demîr bi xêr û silamet hatiye. Isa jî ji Îranê kekê Reşîd Axîn. Rêjî ez hêvî dikim her du mêvanên me dexine ser ekranê. Silav û rêz kekê Ayhan. Silav rêz. Bernama me. Silav rêz êvar baş. Ez bernama we pîroz dikim. Temaşevanê me bine naskirinê esa jî çend pirsa dereqa rewşa Kurdê me Ewropayê li welêt Me re qisa bikin, pey re jî em ê we teweqa bikin hûn ê çend helbestê xwe ne xweş temaşevanê me re bêjin. Ez serî de bernama we pîroz dikim. Hemû temaşevanê we bi dil can silav dikim. Spasdar im keko. Navê min Ayhan Demir. Ez ji Bakurê Kurdistanê Serhedê bajarê Agiriyê me, navçe Giyadînê. Eva nêzî 19 sale bajarê Swîsreyê jiyan dikim. Rewşa Kurda çi be? Rewşa Kurda Kurd hemû dinyayê bela bûne, bûne penaber, her welatê Kurd hene. Ê em jî li her welatê li ser Kurdayetiya xwe bêna axa bavikala hesreta welatê zêrîn dikişînin. Ji ber vê helbesta dinivîsin. Ê komalê me civakê me hene têne arekî. Wextê dibê teyr ji hêlûnê xwe difirin diçine esmana hêlûnê xwe xwe re nabin. Hêlûnê me temam li Kurdistanê mane em jî bi wê hesreta hêlûnê dinivîsin. Di navê tevgerê de ne. Yek jî îro îro em çiqas boy welatê xwe helbesta jî binivîsin ew ê ku ji boy welatê me kevirek dane ser kevira. Silav û rêz dem baş kek Qîraz dengê min tê? Belê belê keke Reşîd. Em heçêk ji boy welatê me kevirek dane ser kevirekî em bejna xwe ber wan ditewînin. Îro rojbûna Rêberê Kurd Ocalan e. Em tenduristî jê re dixwazin, azadiya wî dixwazin. Hemû Kurda, hemû Rêberê Kurda, hemû xebatkarê Kurda bi dilcan silav dikin. Spasdarê te me, spasdarê te me. A niha jî kekê Reşîd Axîn ji Îranê kerema xwe dexne ser ekranê. Em silav û rêzek ji bine wî de. Hûn ê bibirînin qeybê problemê hinekî teknîkî hene. Gavekê yê derê kekê Reşîdê derê ser ekrana. Em niha jî em tewaqa bikin kekê me yî Ayhan Demîr bira me re helbestekê bêje heyanî ku problemê teknîkî çê bibin dûz bibin yê jîranê. Ez spasdar im. Te vekirina bernameyê de helbestekê evînî xwend. Te pîroz dikim helbestek xweş bû. Ez jî helbesteke evînî ji we re bixwînim. Dibiriqe wek hîvê nûra rojê fenê wê şekir e û nebat e çi şirîn e kenê wê. Bedew qîzmeta min e li ser min de dirêse du xalê deq û deqî wek stêrk ber çenê wê. Rûniştiye distirê çi dengekî awaz e, berê zerîn cot girik mînanî sêvên teze, singê sedef wek zozan zozana Şerefdînê piro dîno bêhiş û rabe rûnê bigeze. Gazî dikim navê xaş navê şirîn Xecê ye, lêvên zirav wek kaxit mîna belgê gulê ye, Piro dîno derabe gerdena zira maçke bêhna wê çi pîroz e eşq û huba Xwedê ye. Gazî dikim navê xweş navê şirîn qîzmet e poz pêjîn çepildirêj wek horiya cunet e Piro dîno nesene deve lêva ramûse xwedana ser eniyê şîr û hingiv şerbet e. Mamoste te evînî dest pê kir min jî evînî bersîva te da. Destê te sax be gelek baş te nivîsî. Dest te sax be gelek baş. Spas dikim. Heyanî problemê teknîkî çêbibin em ê çend helbesta pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Bê wê jî îro bernama me ser helbesta ye, ser dîwana helbesta ye. Em ê îro çend helbesta em ê pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Bi destûra we ez ê ji helbestekê pêşkêşî axa me, welatê me bikim. Axa şêr û pilinga ez li te heyran. Tu dayika Ehmedê Xanî Feqîyê Teyran. Rûmeta gel, xaka pîroz, war û mekanê cejna Newroz. Baxçê gulan î tu qudreta dinyayê. Ji derdê te dîsa xewa min ayê. Çendî sal e agir ji nav te dernayê. Dinya alem kes hewariya te nayê. Hela bêjin çima ew dîsa dinale? Birîna wê Efrîn, Koban, Şengal e. Şewitandin, şewitandin gund bajarê Şengalê. Koban bûye meydana ceng û qalê. Bi hezaran şehîd ketin gelê me. Kes napirse. Wê ça bibe halê me. Kuştin dayik, zarokê me sêwî ne, penaber in, perîşan û rêwî ne. Namûsa me hildan firotine Îranê, xûn herikî li Şengal û Kobanê. Dunyalikê dixapînin bi navê dîn, ma wan bîr kir ew zehmetê Silhedîn. Bi saya wî rizgar bûn ew bajar, welat çêbûn manem dîsa bêcîwar. Helbestvan bêje, bêje bilezîne, dinya alemê pê bihesîne. Bê Kurd norawin dest bidine hev bibin yek, rizgar bikin Kurdistana çavbelek. Ax şeref e, ew namûsa Kurdan e, boy wê axê gelê me can feda ne. Spasdar im ji bo guhdaraniyê. Siheta te xweş be. Spas. Qeybê kekê me Reşîd derket ser ekranê problemê teknîkî dûst bûn. Kekê Reşîd bi xêr hatî. Dengê min tê we kekê Reşîd? Kekê Reşîd înterneta xwe dûz bikin. Dengê we nayê. Qeybê problemê nekî teknîkî hene. Bira temaşevanê me qisûrê mêze nekin. Kekê ahan ez pirsek aha bi me we ça Helbestvanekî kûrî dûr ez bala xwe dimê de tecrûbe we daha gelek e. Ev helbestvanî we gavanê got êş û elama yanî ji xerîbiyê, ji qurbetê, ji dervayî welat çêdibe. Yanî ez jî wisa difikirim. Yanî însanek heyanî ku astengiyan nebîne, xerîbiyê nebîne, ji welatê dûr nebe, Hesretê nekşîne wek zanabûna min yanî wê nikaribe helbesta binivîse. Ê wek zanabûna min her kurdek, her dayikeke kurd a, her mêrekî kurd a helbestvan e. Çimkî ev hemû astengiyê vê dinê hene ji Xwedê de bûye para me kurda de. Yan ez wî cureyê difikirim ez. Hûn vî ciwarê de çi dikarin bêjin? Em hê piçûk bûn Ber Radyo Erîvanê mezin bû. Belê, belê. Kurdê Kafkasyayê roleke mezin leyîstin nav çand û hunera Kurda de. Belê, belê. Ger em wan jî bîr bînin. Rast e. Yanî 70 sal bû li Kurdistana Bakur, ew cihê ku me lê jiyan dikir. Em heft saliya xwe hetanî dawiya emrê xwe Kurdiyetî ser me qedexe bû. Me nikarû mala xwe de em Kurdî xeber din. Rast. Ê Kurdê me Kafkasyayê Kurdî parastin. Çand û huner çêkirin. Radya Erîvanê mesela min kela Dimdimê ji Radya Erîvanê hîn bûm. Memê Eyşê, Ker Kulik, Belê. Mem Zîn, Siyabend Xecê, stranê wan. Belê. Karapêtê Xaço, Şeroyê Biro bê malê Aramê Tîgran. Aramê Tîgran vê daviyê bû. Yani me evina temam ber radyo Erîvanê me gudar kir. Cevatê ku radyo vebiya dibû êvar em topî derekî dibûn dizîka ve gudar dikirin. Êv çawa em piçûk bûn. Yani gere derê em ked emega wê radyoyê bîr nekin. Ew ê radyoyê mora xwe li ser çand hunera kurdî xist. Kê emegê wê tê de hebe, rehma Xwedê lê be. Serî de Erebê Şemo, Heciyê Cindî, Qanadê Kurdo, ino rewşenbîrê me ye mezin in. Ez wana jî li vir de bîr tînim. Em ber wê ew bûn. Yek jî civaka ez lê bûm, Ê me em hê piçûk heft saliya xwe me dest dibistan kir dibistaniya Tirka bû. Kurdî qedexe bû. Mal da me neyûrû Kurdî xeber dan. Em jî dayikê xwe hîn bûn. Cimetê me hebûn. Deyşti zozanê me her tiştê me hebû. Jiyaneke gundîtî bû. Êvarê topî derek dibûn, dengbêja stran digotin, çîrok digotin. Yanî ev ê çanda me parast. Ê wextê salên 1970 şûn de di Kurdistanê de evek pêş ket. Fikir raman pêş ket. Saya serê van rêbera me wî şaxê xwe nas kir ku em Kurd in. Me nizanbû em Kurd in. Me ji kevneşopiyê xwe şerm dikirin. Jê dûr diçûn em. Em vegeriyan paşê em vegeriyan ser eslê xwe. Em paşê vegeriyan ser eslê xwe. Jam wextê me siyaset kir em di nav civaka xwe de bûn. Sosyolojiya civaka xwe rind dizanin. Li gunda şînê wan, şayê wan, edetê wan, stranê wan em diçûnê. Sulh hebû em diçûnê. Qîz yanê zewac hebû em diçûn diçûnê. Me ewa sosyolojiya rind digirt. Ê ziman jî zimanekî wek berê fire bû. Li ser me tesîrek çêkir. Me hinekî helbestvan xwendin. Helbestvan rehma Xwedê lê bin hêla weş. Şikoyê Hesen, Ferîkê Ûsiv, Mikaîlê Reşîd, li Kazakistanê Bariyê Bala, vana gelek helbestê xweş nivîsibûn. Mecîdê Silêmîn. Belê ser me, ser me bandor çêkir, me jî dest pê kir helbest nivîsî. Eva du sal ez helbest nivîsim. Min jî 30 salî, 35 sala min siyaset dikir esas bi zimanê Tirkî. Ev du sal e bi Kurdî dinivîsim, Kurdî diaxivim. Zor spas keko. Spas. Keke Reşîd hûn bi xêr hatin. Dengê min tê we keke Reşîd? Keke Reşîd xêr hatî. Problemê teknîkî hene. Ka ez helbestek ji we re bixwînim heta ni Kerem keke ke, Reşîd kerem ke re. helbestekê ji me re bêje. Ya te got hûn li wir çi dikin? Ya ka em ji bêjim em çi bikin? Kerem ke. Çi bikim ez çi bikim? Şêrekî çar gurçik im. Îro ber sêla xelqê mîna kevir kuçik im. Kes tune ber dilê min, dest bide ber milê min. Çima dildarek nabe şîrêkê derd kulê min? Welatê zîv û zêra îro maye ji kê re? Ketine bin axa sar heyfa piling û şêra. Deşt û gelî sor kirin, dîroka reş mor kirin, ketin cenga rûmetê çavê neyar kor kirin. Em revîn hatin vira temirî fener çira, xerîbiyê em pûç bûn me nedît bavê bira. Li van dera bêguman wek nexaşê bêderman, her roj her şev dinalim bê hekim û bê loqman. Em em tev bûne parepar, ne eman e ne hevar, ji bona te dikalim Kurdistana birîndar. Ne gul he ne reng heye, ne şox ne şeng heye, ne xûne şarûr bilbil, ne awaz ne deng heye. Kes tune derdora min, çiqas diçe zora min. Ez ê bimrim li vira kê bikole gora min. Kulîlkên Kurdistanê min neda ber bîna xwe, Hê neçûm goristanê şahî dikim şîna xwe. Eva jî hinekî me xemgînî ser xemgînî me hinek ser ew nivîsî. Pir xweş e, pir xweş e. Keke Reşîd, dengê we çênebû? Problemê problemê keke Reşîd hane teknîkî. Dehanî heyanî çêbe ez û Ez ê pirsek ji we bipirsim hûn Kazakistanê ne me re temaşevana re hinek behsa Kazakistanê bikin. Rewşa gelê me wira çan e? Aborî çan e, milet çan e, têne ba hev diçin, çand kultur edebiyata me wira ça diçe? Bi min ez dûr ve dişopînim mîna hinekî ji welatê biyanî baştir e. Ji van dera çêtir e. Yê min got hinekî em ji te bibihên. Yanê tu. Erê tu pêşkêşvaniyê dikî ca me em jî pêşkêşvaniyê bikin. Ser çavê min, ser çavê min. Em ji Ermenistanê ber şerê Qerebaxê Ermenî û Azeriya 1990 salê em derketin hatine Qazaxistanê. Îsal mijê 32 sal em Qazaxistanê dimînin em. Ji Azerbaycan ji were gelek Kurd hatin, ji Qirgizistanê gelek Kurdê me derketin ew ji hatine Qazaxistanê. Îsal 32 sal e Qazaxistanê wela Qazixistan dewleteke yanî gele milet 135 milet li vê dewletê jiyan dike. Miletê Qazax ji miletekî baş e yanî ferqê naxe orta mileta de. Rewşa gelê me jî baş e. Yani unîversîteta de jî dersdarê me hene. Mekteba de jî dersê Kurdî çêdibin. Qazetê me, jurnal têne berdanê de. Bername têne çêkirinê de. Wekî din jî her kes îşekî ve xwe re meşgûl dibe. Fîrmê wan hene yê ku karê xaniya çêdike yê ku ticaretê ve meşgûl dibe. Yanî jiyana Kurdê Qazistanê baş e, gelek baş e yanî. Me dişopand rehma Xwedê lê be, rehma Xwedê apê Nadir Nadirov be, apê Kinyaz be, ewna rûspiyê me mezin bûn. Me ewna dişopandin, carna bernama da me guhdarî dikir. Belê. Em ê ser xwe bin, miletek welatparêz e, ger em Kurd tima her li kê derê bin em tifaqa xwe têxine yek. Çunke êşa me giran e. Welatekî 40 50 milyon însan e lê dijî. Têkeve devê çar gura. Bi salan e em li ser axa bav kalê xwe qetiyane. Li her derî zulm, zordarî heye. Ji geliyê zîla bigire heta nizam kê derê. Hetanî îro roja Afrînê te helbesta xwe de ji xwendin Kobanê. Ger em timam li hev bûne xwî. Vira Dewleta ez lê dibînim dewleteke piçûk bire heye 40,000 hejmara wê ye. 40,000 kes lê dijî dewleteke serbixwe ye. Navê wê Liechtenstein e. Wekî dizan ova 30 kîlometre nêzîkî min e. 30,000 kes, 40,000 kes dewletê wan hene em 40 50 milyon in hê tiştek me tune. Ger em şaqê xwe dayne pêşe xwe bifikirin. Eva rola dikeve ser pişta rewşenbîra. Rewşenbîr gere civaka xwe hazir kin. Fikir raman bine civaka xwe. Niha yanî esker ji bona welata şer dikin dijmina ji welata derdixin. Eva tiştekî cuda ye. Mesela serokê partiya rêber rêvebiriyê dikin dibine serokkomar dibine serokê dewlete eva tiştekî cuda ye. Ew kesê ku milet fikir raman bide milet rewşenbîr in. Di Kurda de eva kêmasiya heye. Rewşenbîrê me rewşenbîrê me li ser civakê naşxulin. Li ser hêza li ser partiya dişxulin. Xebatê ji wan re dikin, xebat milet re nakin. Te fikir raman da milet, milet wî partî wî siyasetê çê dike pêş dixe. Li ber wê ger em Kurd hemû kê xwe re dibêje rewşenbîr, nivîskar, helbestvan, romannivîs gere temam Her kes alî xwe de gere rast e, gavekî bavêje ji bo Urf edetê xwe, zimanê xwe, zimanê xwe, kultura xwe, çanda xwe pêş xe, wî çaxî miletê wî dibe milet. Miletekî bû milet, partiya wî dibe partî, eskerî wî dibe esker, rêvebiriyê wî dibe rêvebirî. Kêmasî me vir de hene. Rast e. Xwarina bîstiyeka hele hê penaber in, hele me welata dimînin. Belê. Hezaran kîlometre em dûrî welatê xwe nin, rast e ev. Keke Reşîd xêr hatî ev înterneta te çawa bû? Xwedê welatê me asan e. Silav û rêz dem baş. Spas. Silav û rêz serçava ti keke Reşîd. Spas kekê Kenas bo bername we û li ser çand û hedena edebiyata Kurdî zehmetekî mezin dikêşin. Spasiya xwe dikim ji her parçeya Kurdistanê em îro ji bin va vê teknolojiyê em rûsne ji we guhdar dikin ji wê wan zanistî û em ji tişek jê radikin bo miletê xwe parve dikin. Ez babeta wênê spasiya xwe hemiya dikim destê we neyêşe here bi serketinê ji bo hemiya dixwazim. Yekî dengê min tê we? Tê tê dengê we baş tê. Dengê min heye bawa. Niha baş tê. Te te mamostakî gele mezin e ne bera riya. Barê rêya revê heye eger mirov bikaribe bireve bila rêya revê me re filan Na na estağfurullah. Estağfurullah. Erê helbestî klasîk ve gele min lê çend cara lê gotaje mixabin ez carek hat min rûpelayê peyda kir Xwedê jê razî be ew jî ez follow nekirim ez dostanî min re ne Bibaxşîne. Ez gelek keyfxweş im îro ji rêka bernama te de kekê Ayhan yan ji cenabê te yan û kê şexsiyetê Kurdê me her dera dinyayê ez pê em pê re lê Bibaxşîne ser çava ser sera min qey nedîtiye yanê yan jî tijî bûye. Ez naheme te xe. Em ji pir kêfxweş bûm keke Reşîd tu beşdarî bernama me Ez report heta heftekî ez ê çê bim. Bira zeh min report dikin. Nizam û divê report heta heftekî ez ê çê bim. Ser çavê min. Dema tu germe germe re helbestekî bêje hêşke înterneta te neçûye. Keke Reşîd kerem ke me re helbestekî bêje. Baş ser seram. Pêşkêşî temaşevanê me bike. Baş e. Ewa helbesta xwe min li ser belê li ser Kurdê me Êzidî û hatê ew korona hat û sala 2020 da min wî çaxî aniye ziman zînha jî pêşkêşî we bikim. Kerem ke. Seran û vezîr û hukimranê van ereba berav kin bê bi perçema reş navê Allah zulma mezin nekin. Ne wextê nezaniya me bû. Daiş wekî komara ber destê we bû. We anî serê Êzidiyan fermana heftê çaran. We lawik şerjê kir, goştî pijand bo dayikê kire nan. Ev zulma ji ber ersê ela nema musulman hêç kafir kiriyan. Hûn ge ejnebiya dikin pendsazî, hûn sibê zûka xal in, piştî nîvro xarzî, me dibine rûvî, dikine hîle û bazî. Dîsa wekî Yezîdê Şahê Kerbelahê hûn hîla dikin. Serê mezlûma jê dikin, Dilê misilmana dax dikin. Hûn nabin eşrefê mexlûqat. Hûn zilmê dikin qat bi qat. Ji we nebû ibret qomê Ad û Semûd Lût çûne helaket. Îro nayê dengê tank tifingê we, qîrînî ketiye canê we, bêçare mane hekîmê we. Sala 2020 e. Derman nemaye li nexweşxanan e. Sabûn ji bo we hewar e, maske ji bo we sitar e. Ça îro xewa we tê, mirin û jiyan li pey hev tê. Xewa xifletê rabin, şar û feqîra şiyar bin. Mescîd û kilîse û kinîse ji bo we ye, ma çi ferq mabêyna însana heye? Çi xweş got Resûlê Ekrem li ser dinê ku her ometek sahibê yek fitne ye, fitne ometa min zer û malê dinê. Xwe nekine pehlevanê ziman, ey gencê ciwan, emel ji bo we lazim e, qehreman. Îro radizên, sibê radibin, hersê rojê dinyayê re şad in. Em ne helê fitne û fitnegeriyê ne. Em miletê ulul emr in, em bi sidaqet in, em bi rifaqet in. Kanê nîşana çiyayê Ararat, Kirapêtê Xaco û Keremê Seyad. Wekî ye Tersûsê raza me, ji nav xewa eshabê kehf me. Zemanê min îne, nav nîşanê me gel e dimîne. Eva pêşkêşî temamî bîner û Her bijî dest sax be. Kekê Ayhan Destê we sax be her Kekê bijî. Kinas pêşkêşvanê Saeta we bernama xweş be. Spasdarim spasdarim keko. Saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Hêla du da jî ez temaşevana heçî di ewa peyama dinivîsin ez wana bi dilcan silav dikim peyamê wan jî dixwînim kekê ez dikarim navê çend kesa bim kekê Xetîb Baytekîn kekê Tarkan Demirbaş gelek helbestvanên me vir hene. Eva televizyona televizyona Kurdê me Kazakistanê ye em timam beşdar bibinê çand û kultura têxne yek Kurdê dinê hemû bûne yek kekê Reşad Firat li vir e gelek hevalê me vir in ez temama bi dilcan silav dikim. Çunke min xwend belkî heval neytibe. Em ji wan hemûya silav dikin, spasiya xwe di nav wana de. Kekê Kekê me yê rûmet bînbaşiyê axê jî silavê wî we re hene. Bînbaşiyê axê li Gurcistanê ew jî mamosteyê tiyatroyê ye ew jî em silav dikin. Diyarbekirê Veysî Aydin silam hemû hevala Dilcan silav dikin em. Silav û rêz ji hemûya re. Em silavê xwe nî germ li vêre Îranê Rojhilat Kurdistana Navîn li heta her dera Kurdistanê çiya pirça ji bo hemiya rê dikin. Em ji em wekî hemû însanan em ne kesekî zêdetir ne kesekî kêmtir in. Wekî kekê min taze got bi milyona hene bi xwedan dewlet û ezman in em mixabin. Hûn dibêjin 60 milyon 70 milyon ez dibêjim Kurd şayet du sedî geletir e sê sedî geletir e. Yanî tu kîjan herî nava kîjan dewletê tu tarîxa wan dexêrî nîvê geletir Kurd e asmîle bîye. Hûn dibêjin çar parçe em ez dibêjim pênc parçe parçeyekî bîra me çi. Kurdistana Sor, Rûsya, Qefqas ew hela parçekî geletir e. Xub ez nabêjim eceba em çima ez dibêm em jî wekî hemû însanê ser riyê dinyayê ez jî wekî însanê hemû însanê ser riyê dinyayê em jî ezmanê xwe dixwazin em jî dixwazin pê ezmanê xwe binivîsin yanî niha men niha ji welatê me de helayî meytebeke kurdî tune eger kesek me bi kurdî bixwîne binivîse bi zora xwe ye yan ne kesî me neçûye meytebeke ne timeke bi kurdî nedîtiye. Ê eva me re ciyê ew ye yanî ez em ciyê xemgînî ye pê xemgîn dibin pê em jî wekî wekî dinyayê ne em jî wekî hemû kes em miletekin min carekî bo televîzyonekî telefonî da me da got ez dixwazim ez dikarim li vira we hemî re bime îspatkirinê ku miletê kurd dinyayê de çiqa însan hebîne pişt hindek kîlometre em dûrî hev ez ê pê sozekî gotê çavê jî qebûl kî min got ez ê wekî li her dera dinyayê du sê malbata berav bikin ji ciyekî bînin tevî hev dibêjin tev jiyanê bikin. Ereba, Ecema, Farsa, Rûma her her miletî ji wê sê malbata bînin du malbatê Kurd Dengcake çû. Dengê we çû keke Reşîd. Eger mêvanek were wê welatî bêje şer ewa mêkê Kurd şexabeta wî wisa heye yan bi nav û deng e. Mixabin ev miletê hinde bi nav û deng, bi xisexabet, bi zaniya nizanim çima hebar dima, em nizanim karê kê ye, yanî eceba wana xwe kir yan kesek xwe kir. Ew ciyê em pê van tişta diêşin, dilê me diêşandin. Em wextî bernameke wiha jî derdikevin, derd gelek e, pê van gotina xilas nabe. Temaşevanê me biwibînin. Yanî helbestvanek, nivîskarek axê tê ser heta êş elema dilê xwe dibêje, ewa nav wî de tê gotinê. Rast e wala. Pirsa we. Cake çû kekê. Ez ji kekê xwe re ez jî helbestekê pêşkêşî temaşevanê me bikim. Destûra we. Helbest navê wê Kurdistan dayika me ye. Bêwelat im. Wek dewrêşê bêmal im. Aqil sewda nema hêsîrekî bêhal im. Ax şewitî gel bû sexîr derober. Hekîmê Loqman kes lê nebû çareser. Evî derdî zanin hîv û stêrkê ezmana. Dîroka kal e Pir zanaye bi dewrana. Agahdar in çar aliyê dinyayê. Vî halê me kes hewariya me nayê. Tu rûmeta gelê me yî gula nar. Dayikam delal axa me ye pir kevnar. Dîroka te tê ji qurne dewrana. Bûye kelemê çavê evan û nezana. Tu dayika Silhedînî, Şêx Seîd û Berzanî. Şerefxanê Bitlîsî Serok Apo te anî. Tu ziyareta ziyaretanî, dayika min e mêranî. Te da dinê cegerxûn, feqî, hejar û xanî. Li ser axa te ne Dicle, Firat, Mûrad Wan, rewşa te ne Cudî, Gabar û Sîpan. Tu gulistan î di nav baxçê cinetê. Bindest mayî pir dikişînî wê zulmetê. Tu menale, tu menale dayika min e pir delal. Her çar parçe. Wê tev bikin ceng û qal. Zehf nêzîng e roja me ye azadar. Em ê agiran vêxin wek hewayê hesinkar. Saet xweş. Spasdar im. Kekê me Reşîd carekanê qeybî. Tê wê tê ama înterneta wî giran e. Belê. Ka ez jî. Belê kekê Ayhan. Temeşevan helbesta dixwazin. Helbestekî jî bixwînim. Kerem ke, fermo. Birîndar e. Şermoke ye serî berda. Mîna bûka li bin perda. Qet rojekî xeber neda. Ez xistim nav kul û derda. Cerg û dilêm birîndar e. Rêyam dûr e, bêgav im ez. Kulîlkeke bênav im ez. Sîh li ser e, bêtav im ez. Çem dikişe bêav im ez. Belg û gulan birîndar e. Li nav teyra mîna kewa. Bûm nêçîra roj û şeva. Wek pirzika li ser deva. Jiyan tev çû wek dereva. Emir salên birîndar e. Bedewa zêr û almasta. Bû xezala çol û besta. Îro maye li bin desta. Birî bijang tev rawesta çav bi kilan birîndar e. Ez dinalim hezar sal e. Xwe re bûme dar gopale, ji xelkê re dibim pale, ez nizanim ev çi hal e, dest milê min birîndar e. Birîndar bûye kenê min, diricifin dev çenê min, neyar ketiye nav konê min, pêpes dike rih canê min, gundê êlan birîndar e. Kurdistana min nebû aza. Nebû xana bext miraza. Kurmanc, soran, goran, zaza. Qîz û xortên tor û teze, bav û kalên birîndar e. Çi bikim ez hebûna sexte? Heger hebe çek û rexte, tivinga mor me ra bexte. Dem derbas bû kurdo wext e, heyf û tolan birîndar e. Dem derbas bû kurdo wext e, heyf û tolan birîndar e. Her bijîn, her bijîn, dest we sax be. Helwesteke pir xweş bû. Em ça bikin helbestekî çi ez bêjim. Em hinekî helbest ser hev ewla me re hinek behsa ew qazê bikin. Zaf meraq. Hûn ji dorin çend pirsa bina me. Em dixwazin me re behsa Kazakistanê bikin, durumê we çanin. Yani pêşiyê we ji ku çûne, mesela qolê hûn Wanê çûne, kêderê çûne. Mesela em ez 20 sal e koçberî Ewropayê bûme, hûn 100 sal e. Bav kalê we çi digotin, rêya da ça bû, perîşanî çi bû, ji ber se çi sedemî koçber bûn, gere eva miletê me bizan be. Eva li Cemal Xinzor jî hatiye ser çavê û ser serê min hatiye. Ew jî helbestvanek delal ew jî îlerde bira mêvanê te mamoste. Cemal Xinzor ew qeyd ke. Xwedê ez bike em ê em ê wê têxine mêvanê xwe. Keke han em li Wanê mane. Kal bavê me yanî Wanê mane. Wek zanabûna min ça bavê me dê bavê me qise dikirin 1926 salê 25 26 salê ber zulma Romê derbazî Ermenistanê bûne. Li Ermenistanê û heyanî 26 salê heta heyanî 1990 salê li Ermenistanê jiyana xwe yanî derbas kirine. Ya bextê me Kurdan re Ermenistanê Lêbûna xwe ez dixwazim înterneta me aloz dibe. Fermo fermo. Ser şeva ratî. Ser şeva ratî. Ber şerê. Lêbûnê ez dixwazim nêta me xirab e bira nêt aloz e. Lêbûnê hemiya dixwazim. Tiştek nabe. Û ber şerê Azerî û Ermeniya ku 1988 salê dest pê bû, em nodê salê em ji Ermenistanê derketin. Gelek Kurdê me çûne Rûsyayê, Krasnodarê, hinek jî hatine Kazaxistanê, hinek çûne Azerbaycîn. Em niha careke nê penaber bûn, careke nê em hev belav bûn. Yanê pey Tirkiye re em careke nê aksor bûn em careke nê. Em careke nê Ermenistanê ji 70 80 salî man careke nê wir şer dest pê bû. Ew hemû ber wî tiştê ku welat tune bû. Yanê ne bi xwestina me. Em careke ji Ermenistanê derketin bela bûne Sovyeta berê. A îsal 32 sal e em Kazakistanê ne. Ela vir ha jî Xwedê zane em ê ji vira ku de herin. Xwedê alîkarê me be. Mamoste hat bira mamoste em heqê mamoste zêde nexwin. Mamoste Belê. Mamoste kerem ke. Keke Reşîd. Dengê min tê we? Keke Reşîd. Dengê me ve. Li Îranê tevşê internet baş naxebite yani. Problemi internetê çêdibe. Ka em ser parçik ser hemû Kurdistanê helbesekî bixwînin. Kerem ke. Ka werin me bikujin. Serêm çelkin Ararat. Bi dilê xweş ez bibim cînarê Dixtor Fuad. Ji kesera xilas bim bigihêjim xwişk bira. Xwezil xêra Xwedê ra bim mêvanê çarçira. Rihêm here Serhedê bigerînin deşt zozan. Bira ser min nebare hêsêrê bûk û qîzan. Tabûta min neqişkin bi kulîlkê beyara kesek bira negirî li ber çavê neyara. Bavên serê Sîpanê evî dilê evîndar bira siyabend mêzeke xecê bibe dîn û har. Gezeba min bişînin kambax Cizîra Botan belkî şa be Mem û Zîn bikeve nav keç xortan. Her du çavên birêjin bêjin ev der Şengal e. Dewrêş ji gorê rabe bese Edûl binale. Singê min xencer bikin bigurin parçe parçe ji bo xatirê Xwedê bavêjin nav Helepçe. Melûl melûl binêrim çavên mîna zeytûnê hewara birîndara rêkin xaka Afrînê. Min bibin nav Urmiyê bavêjin bin sêdara ez li celad binêrim bikenim mîna cara. Li gel heval hogira têkevim nav huzûrê bikişim qe newastim mîna çemê Munzûrê. Bişewitînin min bira ez bibim mij û dûman mîna ewra bigerim li çar hêlê Kurdistan. Mîna ewra bigerim ser esmanê Kurdistan. Her bijîn destê we sax be. Her bijîn her bijîn. Ez jî helbestekê pêşkêşî temaşevanê me bikim. Kerem ke. Melhema dil welat e. Min pirsî ji stêrkê ezmîn, ji tebîetê gulê rengîn, şev û roja bi girî û şîn, ev dil çima bûye xemgîn? Min pirsî ji kew bilbila, ji evîndarên aşiqê dila, şev û roja bi girî û şîn, Ev dil çima bûye xemgîn? Min pirsî ji karwanê rêwî, şah û sultana bendê sêwî. Şev û roja bi girî û şîn, ev dil çima bûye xemgîn? Min bang kire Hekîm Loqman, hunermend û şaîr Hozan, da ku ji min re bibin derman. Min xilas kin ji van derdan. Hatim li ser kanîke sar, rawestiyam avek jê xar. Kanî diherikî nazik û hêz, gul sosina av jê dixwarin rêz bi rêz. Min jê pirsî, ev çi derdê ji derda der e? Dil xemgîn e bi kul û keser e. Nabin melhem Hekîm Loqman Dinya me bûye mij û dûman. Wê ku avan bibe kaniya zemzem. Biherike hero her dem wî dilê te yî bi kul û xem Tu kes li wî nabe melhem. Melhema dil e azaya welat. Bindest in îro cûdî û xelat. Bêyî welat nabe ji we re jiyan. Gel hemû bûye gorî heyran. Ban bike baxozan, ban bike tofan, ban bike bendê hemû cîhan. Bê xira bin hebs, tune bin zindan, da ku azad be Kurd û Kurdistan. Siheta te xweş be ama ewa hevalê me nehat hinekî ha. Belê. Em jî. Issa çêbû yekê tu dibêjî yekê ez dibêjim. Tiştnava carek dinê bername qedinê de em ê diha. Bername Mamoste gelek hatine, mamoste Hekîmo heye, mamoste Cemal Xinzor heye. Yani gelek heval vê dirê we temaşe dikin. Silav û rêzê me ron hemû Em li vir silavê xwe hetanê Îranê, hetan Mekê, Xoy, Urmiyê, Senandajê, Mihabatê bişînin. Ev jî hevalê me ew ya astenga wî çêdibe. Hejarnayê. Em Kurd hemû gere ser kewneşopiyê xwe bin. Kewneşopiyê me gelek girîng hene. Em tiştê baş bigirin, tiştê nebaş jî ji xwe dûr xin. Em ê bine miletekê hemdemî. Oy mamoste hat hema bira mamoste dengî were ji bira helbest bixwîne zemanê xwe ew neke inda neke. Mamoste kerem ke. Keke Reşîd, deng tê we? Îca monî ser vê evê berê mesela gunda da em piçûk bûn. Belê. Kevneşopiyê me delal hebûn. Mesela yek mala wî xirab ya gundiya temam alîkarî dikir mal jê re çêdikirin. Yek qelendê kurî wî ya têrê nekira pez di danê de qelendê wî dûz dikirin. Yek şetelek ser de bihata alîkarî dikirin. Ev na di kultura me de tiştê me girîng in. Eydê me, erefatê me, miriyê me, şînê me, şayê me ev na gere em biparêzin vana her der bînin ser ziman. Gelek tiştê me enda dibin. Mesela hine tiştê nebaş jî hebûn, gere em wan jî ji xwe dûr dexin. Heqê jina tune bû, heqê jina nedidanê da. Jin yani kesûk bûn, malda nikarûn yani ne bi dilê xwe dizewcîn, ne ew dikirin, yani kesek pê nedişîrin. Erê, niha şükür, şükür em merhaleke mezin danin. Erê, 30-40 sal e eva tekoşîna berdevam dike, jinê me asta pêşî ne. Parlamenter in, serokê şaredaran e, serokê komalan e, şervan in, xwe diparêzin. Yanê em dereceke bilind danin. Ewa miletê ku jinê wana dereca bilind dabin, ewa miletana tucar nakevin. Gere Em timam alîkariyê bidin jina çunkî ziman jî bingeha wî jin e. Helbest jî bingeha wî jin e. Ger kulê kê gotiye warda dê gotiye. Destana dayika wî ye. Kê ziman hîmî me kiriye dayika me hîmî me kiriye. Ger em isa bifikirin yekî ku qîmetê civakeke qîmetê bide jina ewa Dibe dewlet jî dibe milet jî. Min xwest ez evê bêjim. Ewî jin jin dayik in. Derî. Min ser xatirê wî navî gere qedrê jina bê girtin rast e. Belê. Yanî her tiştê me destê wan e. Ya ser kevneşopiya ya tiştê me gelek jî inda bûne. Mesela heçê helbesta dinivîsin ez vir de hemû hevala re gelek jî vira me temaşe dikin timam re. Dibêjim heçê ku helbesta dinivîsin bira Peyvê me Kurdiyê kewn bîr nekin. Belê. Gelek tiştê me girîng hene gere evna neyne bîrkirinê. Gelek erf edetê me hene gere evna nava helbesta de bêne gotin. Gelek yani kevneşopiyê me çi hebin gere were nivîsandin. Dunya daha xwe dunya bige telefonek kete destê me. Niha yek me li Îranê ye, yek me li Swîsreyê ye, yek me li Kazakistanê ye em bername çêdikin, em hev re xeber din. Berê ev îmkan tune bûn. Eva îmkaneke zêrîn e me re heye. Xelq dewleta li ser înternetê îdare dike. Em çand û hunera xwe gere li ser înternetê têxin yek. Bigihîne hev, tişta ji hev hîn bin. Hem hîmî hev bikin hem ji hev hîn bin. Em wisa bin em ê pêş kevin. Niha her tiştî kê baş bişixulîne fayda xwe heye, xirab bişixulîne zirara xwe heye. Gere em Kurd vê înternetê baş bişixulînin. Ê kerem kin mamoste we hatiye înşallah dengê wî naçe bêje. Mamosta dengê me te te. Keke Reşîd. İnşallah vê de evîn tinêtî ez lêbûnê we dixwazim wala ya ez hema tê me sera qut dibe. Eger ceza me helbestek pişkîş wek mîk internet qut nebiye. Bele bele kerem ke fermo. Wekî gotinê melayê xelatîn der kitêba evîn û aqîn ji me got qistehê pir şirîn. Welatê me çarfesl e, çarparçe ye, axa wê esl e, heçar parçe li geyek wesl e. Ya pîrê hibayet navê derewa nekine siyaset, li me nekine ihanet. Çiyayê Ararat ji we eyan e. Dîroka me ji Nûhê nehsid sal de beyan e. Wekî kurt û kurmanciya me ye berê nekine zulmê, çira tu kesî vê nakeve heta axerê. Dewleta Osmaniyê çendîn salan e dewran ketiye ser destê Erdogan e. Ew xwe har dike, wek delalê nav bazarê pê dînê Îslamê kar dike. Dest davêje zulm û zilalet, haja wî nîne bi roja qiyamet. Vîrusê korina li wî bû wek marê kobra, dinya wî kir çar çav û çar derî, nizam wî yê ku de birevî. Bitirse ji vê xilqetê, were ser xetê hidayetê. Sed selam ji bo te. Sed selam li bo te ey Mela Qazî. Geliyê Zîla, Helebçe, Koban, Şengal, Efrîn li me bû xazî. Wan em kuştin gele caran. Wan em kuştin gele caran. Ciger sojandin bi hezaran. Fikrê qirêj nekine bazî, vîjdan xwe bikine qazî, Kareşîd li ser vê beşanê li we çi dixwazî? Yanî wekî ez dibêjim dijminê me har e. Yanî ne ser ser çand û hunera me. Wekî çend roja berî niha bira dine alem dizane. Dewleta Tirk diçe dibêje Rûsyayê tu tu terorîst î, tu faşîst î, tu hayî. Belê xwe jî şexsek wekî Ferhad Merdî hunermend, şairek, nivîskarekî Kurd e. Anî terol ke. Minê evaya evaya bira Kurd ew Kurdê giyanişî xwe hatine şaşitî xwe avîtine aliyê zulmê de. Ez ne wek Kurd im ez îro rabim bêjim ez teasubê dikem ne ez ser heqîqetê me. Ez dest xwe ser vîjdana xwe. Bira evaya bira evaya bibe gel hemiya hişyar bike. Em vir da Bim nate serê kesî îro zulma we edî dinê Ferhat Merde şükür durmayı baş e. Em hîn bûn Xwedê şifa xêrê bide. Belê belê şükür baş e. Amîn amîn. Xwedê şifayê bide. Em çakin duê heyfa neyar neyar nayê xalo. Rast. Kê geliyê zîla 10,000 zarokê Kurd hatine kuştinê. Gilî Rastî gere insan gere çanda xwe hinarê xwe. Gund berav kirin. Serê wana nîsanî serê zarok ve nîsanî pelşe kirin. Ez ê were daviyê de destana Bazîdê Dema tê behsa İslamê dike divê em İslam in em Xwedê nas dikin. Divê em Xwedê wekî tu derê kîjan tarîxa Kurda ber kî geliyê zîla be nizam şerê Gilî Daxê be nizam Helebçe be nizam kê de kê te kîjan tarîxa Kurda diçî bi qetil xwe ne Dêrsîm be nizam ê. Kê der dibe hemû bi qetilê bi xûnê hatiye tawankirinê. Eger însanek bixwaze bêje ez Xuda nas dikim, ez musulman im û ez hame edî Kurd bira bize bira hişî bira mêjiyê xwe hişyar kim bira edî dest bine serê vîjdana xwe ew kes Me ser Bazîdê nivîsîbû. Hûn Bazîdê nas dikin. Bazîn dîroka Kurdistanê de cihekî girîng e. Çer dorûberê Erdogan dorûberê AKP'ê digere bira bizanbe. Bazîd dîroka Kurdistanê de cihekî xwînî giran heye. Şerê Araratê yan şerê Gilîdaxê li vir çêbû Bazîdê. Me ser Bazîdê êvek nivîsî, kompozîsyonek nivîsî. Ez ê ewê daviya ewê de were pêşkêş bikim. Lê min hêja jî got, min got gere em kesê ku dest wî qelem digire kevneşopiyê xwe em temam rêz kin, binivîsin. Rast. Yanê gere ha were ber çavê me, dayikê me, pîrkê me ewa rûşm ritmê wana ça bûn, çand û hunera wan ça bûn. Îcar min xwest ez we hinekî bibime kevn. Hinekî qedera 40-50 salî şûn va bibim. Hûn dixwazin ez ewî bikim. Kerem kir. Kerem Ez kir. ji şivan dipirsim, ne şîv maye ne şevîn. Bêrîvana dipirsim, ne eşq maye ne evîn. Çi bûye welatê min, her tişt bûye êş birîn. Ez ji xorta dipirsim, ne temorî ne tûncik. Li gundan mêze dikim, ne kevir e ne kuçik. Cot û cobar mal bar kir, ne têr maye ne xurcik. Ez ji keça dipirsim, ne kezî ye ne gulî. Bûkên rûgeş dinêrim, ne rewş maye ne xêlî. Navê delal bûn tirkî, ne zînê ye ne têlî. Li kolana dinêrim, hemû vala hemû boş. Kewanî çûn bajara, ne hesk maye ne beroş. Tema zemana çûye ne qelî ne keledoş. Xulexul geliya nayê, nakişin çem rûbar. Kaniyê şerbet mirçiqîn, naherikin avê sar. Demsal tev reş girê dan, ne havîn e ne bihar. Li camê re dinêrim, ne eba ye ne koloz. Siwar hemû winda bûn, nabezin kehêlên boz. Li der dora bêdera, nabe dûman, nabe toz. Kirasê xwe guhartin, ne şapik ma ne jî şal. Ne zozan ma ne guhir, ne hokehok galegal. Xort hemû derbider bûn, tenê mane pîr û kal. Ez nizanim birawo gelo halê me ça be, miletekî qedîmî li ber çava winda be, bê xwî û bê xwedan, bê zar û bê ziman be. Îro li warê Kurda ûrt û ocaq diqele, Kurdistan ava nebû, zar zê şev dihele. Hewar Xwedê ey hewar, ser me de tê şetele. Gere em pêşiya vê şetelê bigirin ziman dihele. Min eva helbesta çima xwend, me bala we kişande ser şîva, şevînê, eşqê, evînê, nava. Mesela ez peyvê vê navê helbesta bêjim, xortê me, gencê me ne 17 salî, 18 salî gelek van peyva nizanin. Xurcik çi ye, kevir çi ye, kuçik çi ye, tûncik çi ye, temorî çi ye. Gerem vana timama hîm kirin. Min bola wê ya me eva helbest xwend mamoste. Rastî jî her kes gere çand û huner, ziman bîr Ziman neke, isa pêş dikeve, biparêze. wekî du nabe. Her kes zarokê xwe gere fêrî zimanê kurdî ke. Însanê ku çand û hunerê wî tune ne, zimanê xwe nizane, dewletê wî jî tune be, welatê wî çênebe, ew însan inda dibe yan ew mileta, ew gela inda dibe. Yan borcê me hemû kesî ye em zimanê xwe, zarê xwe fêrî zimanê xwe berî ewlîn. Çimkî mixabin gelek, gelek kurdê me hene dipirsî kurdî nizanin. Wala tiştekî baş nav erf ededekî wan kurdê ku ji Tirkiyeyê wextê şerê Romê de derbazî Kofkasyê bûn, Sovyetê bûn. Ev yanî ev tiştekî gelek baş di nav me de ma, me erf edetê xwe enda nekir. Zimanê xwe me enda nekir. Ev yanî niha wextê televîzyon çêbûn bi televîzyona va dewletê mêtinger ketine mala. Temam zarok ji ber televîzyona Tirkî hîn bûn. Berê heqa zêde asîmîlasyonê tesîr nedikir. Niha heme Kurdistana Bakur gelek xeterî ye ser rewê. Çunkî ziman qedexe ye. Ya gere min bo newê got rewşenbîr kitaba çap bikin, bernama çê bikin, zimanê xwe resenî ev bikin, heremî. Mesela dixwazim em nê hecî televîzyonê çê dikin bira herem herem, bajar bajar, şehir şehir bernama çê bikin. Çî wîya qîmet e, xwarinê wana çan in, navê xurekê wana çi ne, şînê wan çakî ne, şayê wan çakî ne, ha herem herem. Mesela carekî Qersê çêkin, carekî Agiriyê çêkin, carekî Qazakistanê çêkin, carekî Urmiyê çêkin, ha herêm herêm bine naskirinê. Wan herêma jî yek helbestvan, yek stranbêj, dengbêj tevlê bikin. Yanê meriv bixwaze, bixwaze Gelek tişt pêş dikeve bi vê înternetê. Yê tek xase keve. Ku tu nexwazî tu zimanê xwe ew nakî yanî bîr nakî. Min jî 30 salî, 35 sala tirkî xeber da. Heta unîversîta tirka xwend. Yanî qe min kurmancî xeber neda. Ev du sal ez kurmancî xeber didim. Çawa bû hevalekî min li ser WhatsAppê kurd dersa kurdî nivîsara wî hîmê min kir. Mehek du meha da. Meriv xwe bide ser, meriv çê dike. Berê dijmin. Baş, baş, Kerem Kurdî baş xeber dikin. Bernama yo ye. Niha ja jî helbestekê pêşkêşî Mamosta tu helbestek pêşkêşî me bike, daviyê de jî were destana bazî de jî bêjim, em bernama xwe davî bikin dibe? Ser çavan, ser çavan. Kerem. Ka Sulhedînê Eyûbî. Gazina meke birayê min î dilovan. Berxwedan ke wek girtiyê heps û zindan. Pir menale nêzîk bûye azadî. Ji xew rake Sulhedînê Eyûbî. Bêje ev çi hal e? Ev çi zulm e em ketinê? Perîşan in, penabar in li vê dunê. Ka biratiya wan dijminê pir xedar? Welat û herêm te aza kir, ma nem dîsa bêcîwar. Roja cengê em bûn birayê dîn hevan. Şervanê xurt, mêrxas, egît, pehlewan. Rawe. Cawekê bide goristana şêr û şehîda. Seîd Riza, Nemir Berzanî Şêx Seîda. Bi axa me kirine çar para. Cinneta nûr bûye para neyara. Rabe. Cawekê bide kawayê hesinkar. Bê dunyalikê em tenê mane bêcîwar. Li ser çiyayê Cûdî, Agirî, Zaxrozê. Bi mêranî vê xe agirê Nevrozê. Rabe, bala xwe bidê li ser axa Mem û Zînê, çem û kanî temam bûne gola xûnê. Xûn diherikin Dicle, Firat, gola me wan, agir ketiye erd û ezman. Rabe, rabe şêrê me yî navnîşan, roja îro pir dinale Kurdistan. Tu hilgire şûr û mertal, derê meydan, bejna zirav li hespê ke ez heyran. Dunyalikê pê bihesîne, bê ew axana cî mekanê Sulhedîn e. Para me ket derd û kulê dunyayê. Feleka zalim li me naye ew rayê. Ji kul û kedera wek teyrên perwar in. Pir dinalin, hekîm û loxmana digerin. Bextê me kurda çima dîsa razaye? Ne hesret û nalîneya me Kurdistana aza ye. Spas ji bo Siheta te xweş be. Ez silav rêzê xwe Sedî Ûsiv re dişînim ew jî li ser ewê ye. Silav rêzê me hemû ya Sedî Ûsiv re. Sedî Ûsiv hinekî bêkêf e mîra ev re peyivîn jî. Xwedê şifa xêrê bidê. Xwedê bira şifayê bide wî. Ew ji helbestvanekî Ka zêde xemgîn nebin, zêde sahib ne ez were helbestekê cuda bixwînim. Ez ê paşê ya ev ê jî em ê bixwînin baş dawî kin. Şad diçime ber çema, çemê erez nabînim. Mêze dikim xanima ya şergevez nabînim. Gulê nava kelenga, van bê sewta bê denga, xwe dikin 17 renga, derê etlez nabînim. Vedigerim tême mal, dibînim xewn û xeyal, ber guhê min galegal, kerî û pez nabînim. Nakişin kaniyê mermer, zerî esmer nayên ser, rûbar û gol bûne jehr, quling û qaz nabînim. Mal û milk ra bûne dîl, bûne sosret û rezîl, ne kil e ne qerefîl, keçê bi naz nabînim. Ka çi bêjim ez qurban, nayê dengê bilbilan, mirin dengbêj û ozan, tembûr û saz nabînim. Dinya bû derewîn e, nema eşq û evîn e, her kes hev dixapîne, bext û miraz nabînim. Tirs û xofa ser çiya, rewşa gelî baniya, koka şêra qeliya, piling û baz nabînim. Zane davêm gavê xwe, min belav kir navê xwe, natirsim ber çavê xwe Roma Terez nabînim. Natirsim ber çavê xwe Roma Terez nabînim. Her bijî, her bijî dest te sax be. Mamoste ez wextê helbest binivîsim ez helbest xwe re nanivîsim. Ez hemû helbestvanê hevalê xwe re jî bêjim. Ez nabêjim ez helbestvan im. Ez şagirtekî we me. Şagirtekî helbestvana me. Ez civakê tînim ber çavê xwe. Çünkü sosyolojiya civakê dizanim. Şînê wan, şayê wan, eydê wan, erefatê wan, giriyê wan, kenê wan, henekê wan. Ez wextê helbestê binivîsim, ez dibêjim ki bira ew xwe di wir de bibînin. Wextê wana xwe de xwe di wir de dît ew helbest dibe helbest. Helbestek min ser dayîka nivîsibû ser dayê can bi milyona însana guhdar kiriye ez wê re zaf serkeftî bûm. Ne ez ê we re ya Bazîdê bêjim îja ez ê îzna xwe ji we bixwazim. Ser çawa. Wê navberê de ew nehat, hevalê me nehat. Me gelek heqê wî xwar bira heqê xwe me helal ke. Ewa sûcê me nîbû, sûcê dewleta Îranê bû. Bele bele. Problemê teknîkî Hemû temaşevan jî dizanin Bazîd di dîroka Kurdistanê de cîkî girîng e. Bajarekî me yî xaş e, li rex Gilîdaxê ye. Warê Ehmedê Xanî ye. Tirba Ehmedê Xanî li wir e. Rûspiyê me yî mezin, şairê me yî mezin, fîlozofê me yî mezin li wir e. Gelek mirov çêkirine. Min helbestek ser Bazîdê nivîsî wek kompozisyonekî dîrokî ji roja serî hetanî binî piçek dirêj be ji tahamula we ez ora bixwînim. Baxçê keşîş xaş bax e. Ser mêli bû gilî dax e. Dila dike kambax e. Bûka Kurdanê Bazîd. Bese îda binalî. Bîrke derdê sedsalî. Tu wek xewn û xeyalî keser gazinî Bazîd. Meskenê Êhsanûrî ser serê dijmin şûrî Serhedê de yek mîrî êşa giranî Bazîd. Bîr nabe bavê Lolo. Li ku ye Reşê Silo? Birahîm Heskê Têlo warê şêranî Bazîd. Teyrê Bazî şeşperî, bi gurzî bi xencerî, Nadir Begê Heyderî jê re mêvanî Bazîd. Li Toxub çadir vekir, Şêx Zahir Ebdulqadir al nîşan darda kir, got Kurdistanî Bazîd. Bûkê tey ber perdê Besra Zeyno û Hedê dirêjînin barûdê cenga jinanî Bazîd. Tu ruh û xwînê didî, serjê bûn xortê cindî li Sûra Şewêş Efendî derdê giranê Bazîd. Serhedê bûyî çira. Dirêjên Zerdeşt de ra hember xayîn nokera tîr û kevanî bazît. Çem û rûbar û kanî wek eqîda îmanî nûbiharî dermanî Memê Alanî bazît. Seyda li jor dinivîse, dide aqil hedîse çavê xorta radimûse Ehmedê Xanî bazît. Gernazê te mîna hût nas nekirin latipût Şêx Ûsiv Mele Mehmûd ulm irfanî bazît. Awaz fîgan feryadî teyrê xerîb seyadî Zilfoya bê muradî me re destanî bazît. Mêze dikim çiyayê jor ken û henek qali şor Sed rehmet Keremê kor dengbêj Ozanî bazît. Çiqas xweş e kela te, qîrîn hele hela te, bes e derd û bela te, Nuh û tofanî bazît. Wek kehêlek bi bezî, nava welat dibezî, mîna qîza çilkezî, zulf gerdanî bazît. Zivistan te sar bûye, dujminê te har bûye, Keç xortê te rabûye, mêrê heyfanî bazît. Mêrxasê te del û dîn, hember dujmin rik û kîn. Li rex te ye gîha dîn, mîna biranî bazît. Şer û cengek karê te, qehreman in zarê te. Xûn ro dikin warê te, bokeberanî bazît. Nûredîn Dixtor Egît, Keskesork xistiye şirît, derdora te çêkir çît, tu serhildanî bazît. Rûbar, Sûad û Cimşît, Tekîn, Ezîme Egît, Bişar, Omer û Hemîd kela mêranî bazît. Keç xortê te çi jîr in, nav cengê de wek tîr in, mîna baza diqîrin, hêlûna wan î bazît. Tu ji min re her tiştî, hem qudûmî hem piştî, himayîlî niviştî, tu parêzvanî bazît. Ez im kurê bavê te, Heyran bû ku zavê te, ez qurbana navê te, dilê Ayhanî bazît. Ez qurbana navê te, rihê Ayhanî bazît. Her bijî, her bijî destê te sax be. Gelekî baş helbesteke gelek xweş ve nivîseke ku. Tê helbesteke din ji me re bêjî yanî ya ne zerber dibêjin. Xwedê mamoste. Ma hûn îro pir westandin. Dengê we dinyayê ve, destê we sax ve. Ez hinekî jî ew im zanî. Hostekî mezin im wala, hostekî mezin merî ber destê we dikare dersê bide. Ez gelek îro kêfxweş bûm wiha canlî we re nasiya xwe min da. Hûn bihîstin daha baş xwe ez bikem ê daha baş hev nas bikin. Rastî jî hunermendek gelekî bi romanî bi welatparêzî yanî her carî bala heye, her tişt bala heye, her alî helbestê we her alî ne. Berî pir tişta pir aqla helbesteke kin jî we re bêjim ez heqeten jî kek derweş wan jî zanin ez hinekî tenduristiya min cî nîne zêde lema min dixwest mesela berdewam bikim bername helbesta gelek saetê zêdetir bin temayê di naçe ez were helbestekî du jî bixwînim ez hemû temaşevana dilcan cardin silav dikim Hinekî jî xwezila eva înterneta hevalê me neçûya, me wî çaxî hinekî ev bû, me bêhna xwe bisanda. Îca daha bar kete ser milê min milê te. Belê belê. Daha gelek ser milê we wele, we daha pir got. Belê. Daha pir zehmet dît. Ez helbestek vê nav vê helbestê jî besî min e. Li şefaqa li ber banga hezar awaz hezar denga Nav kulîlka, nav heftrenga, guleke sor besî min e. Bibim dengbêj, bibim ozan, ez bigerim deşt û zozan, nava bûka, nava qîzan, hespekî tor besî min e. Ez bigihêjim bilbila xwe, jê re bêjim derd kulê xwe, şa bim bidim ber dilê xwe, çavekî kor besî min e. Desta bigirim herim çiya, bibim rêwî ser riya, hember neyar rabim piya, çiyayên jor besî min e. Ev ça Kurdistanê terk kim, bi dujmin re qal û şer kim, berdim Romê welat der kim, tivinga mor besî min e. Ez bi van hesta we hemiya dil can silav dikim. Bernama we pîroz dikim. Ji vira Ewropayê. hetanî Qazakistanê. Heft saliya heta 70 saliya bi dil can silav dikim. Çavê piçûka radimûsim tê min destê mezina, rehma Xwedê mezina ra Her bijin, her bijin. Min dixwast esas behriyê bala te hinek behsa wî bikira. Behriyê bala ser ewê helbestek nivîsîbû. Pirtûkê wî pir in. Na, ser pîreka xwe nivîsîbû. A, ser Dîlberê, belê, belê. Ser Dîlberê nivîsîbû. Ew ê demeke du de bernameyekî de hazir bikin bixwin zef çêtir e. Ez bi xwe dibijim kî ça feqê teyra ser Dîlberê nivîsîbû ew jî isa ser Dîlberê nivîsîbû. Navê kulfeta wî ji Dîlber bû rehma Xwedê wê ve jî Erê yanî girêdayî wî ya ma min min ewa helbesta wî xwend ez gelek pê êşiyam. Gelek pê serfiraz bûm. Rehma Xwedê li wî be jî. Rehma Xwedê miriya hemû ya be. Ez we re spas dikim me îro ez xistime mêvanê xwe. Ez bi dil can bi Kurdê me Sovyetê re me, Kurdê Kafkasya re hemû Kurdê me tim man birê min in. Ez xulamê mezin a me. Çavê piçûka radibisim we re êvar baş dibêjim gere destûran bidin. Ser çavê me em jî spasiya xwe nava ji bo beşdarbûna bernama me. Silav û rêz ji we re. Gelê temaşevanê hêja bernama me tê dawiyê em xatirê xwe ji temaşevanê xwe dixwazin. Em isa jî spasiyê dine her du mêvanê me kekê Reşîd Axîn isa jî kekê Ayhan Demîr. Spas û rêz ji wan re.